Piştî bîvelerza şeşî Şubatê ya ku li 10 parêzgehên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê de êdî gelek ji wan parêzgehan awareyên Sûrî tê de bûn. Dubare pêleka vegerê bû welatê wayê resen bû Sûriyê Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye. Em saet 6:30 spêdê hatine vî dergehê sinorî Babis Selam e. Gelek awareyên Sûrî û Rojavayê Kurdistanê di vî dergehî re rojane ser xwasta xwe derbasî aliyê dî dibin. Spêde zû ye. Bi her alavekê berdest û rêkareka veguhastinê xwe digehînine xala sinorî da derbasî welatê xwe bibin. Ya ku ji bîvelerzê bo may kiriye di nava gûnîkan de û dê li gel zaroyên xwe bete gundewarên Idlibê. بيتنا طابق اول ما انهدم ما الحمد لله ما صار عليه شيء بس انه Mala me li qata yekem bû û spas ji bo Xwedê. Tiştek bi ser nehat lê hemû derizî. Spas ji bo her tiştî. Ev heft sal in min bavê xwe nedîtiye. Ez ê îro herim wî bibînim. Dilê min li ser dişewite. Tu bi xwe dizane dîtina bav çawa ye. Berdewam yê tên û piraniya wan xêzan. Gelek jî zigurt hatîne, çaverê gihiştina hindek endamên diyên xêzanê ne. Hindek jî çaverê gera xwe ya derbasbûnê ne. Piştî hikûmeta Tirkiye destûriya seredanan bo awareyên Sûrî û Rojavayê Kurdistanê dayî. Li gorî gotina hikûmetê, rojane di navbera 1500 heta 2000 kesan bi heza xwe vedigerin. Min hesteke mezin heye. Em li vir ji erdhejê rizgar bûn û em ê vegerin welatê xwe. Lê erdhejê li welatê me jî daye. Min hestek mezin heye û gelekî bêriya welatê xwe kiriye. Ev e çend sal e tu li Tirkiyeyê? Heşt sal in. Heta niha tu çi cara neçûye? ولا مرة هاي أول مرة Ti carî neçûme. Ev cara yekemîn e. Awareyên Sûrî ew ên bajêrên Tirkiyê dijîn dişên bi rêya sê dergehên sinorî li gel Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê derbasî Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bibin. Dergehê Bab Selame jî êk ji wan ye. Yê ku ser barî têra derbasbûna wî xelkî bazirganî jî tê de ya xurt e. Heyder Doskî Rûdaw li ser sinorê di navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê de.